Êvar baş, Xwedê we pîroz bike. Hem hûr bi hev re gihiştin Îshahê 80 ji Încîl Mete. Kitabê te Încîlê heye ji em xwe vekê Îshahê 80 em bi hev re bixwînin ser çawa Mesîh wê însanê bi nexweşî ebres ketibî. Çawa Mesîh ew tehirand, şîfa kir em kê bi hev re bixwînin niha ji ayetê yekê de jî Îshahê 80 de Încîlê Mete wekî zanin. 34 ayetin em kê giya bixwînin û yek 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 teqrîben her yek di dem kê bi hev re bixwînin û fehm bikin. Bergiya meselê sifteh Yesû yeşfî l-abras we lemma nezele min el-cebeli tebe'ethu cumû'a kesîreten we iz reculu musabu bil-birs teqeddeme îleyhi we secede lehu qaîlen Mesîh ji qiracê zêtînê da ket û yek ji bi nexweşiyê abras ketibû û Mesîh yanî wî Mesîh dît û hate cem Mesîh teqeddeme îleyhî we secede lehu hat cem Mesîh ji Mesîh re jî secde kir yanî wî gelek tişt ser Mesîh bîstine yanî heta baweriyê wî wisa heye bi Mesîh yanî jê re secde dike lewna em tenê ji Xwedê re secde dikin fe wî jî ji Mesîh re secde kir got çi wî bi Mesîh re çi got ya Seyid Ya Seyyidu en kunte turidu fe ente qadir en tutahhiranî. Tahara ji Mesîh xwest ku min bitahirin, min pêrûz bik. Ku min pêrûz bike ji vê nexweşiyê ebras e pê ketime. Nexweşiyê ebras pir nexweşîk ew e yanî pir nicis e. Fe tahara gerek e ji Xwedê de. Yanî berî Mesîh bihata Yahûdiya yek bi vê nexweşiyê diket dikirin hundirekî dereke ji bo kesek jê ve nêzîk nebe yanî înîzal dikirin ji milet. Piştî nizam çend roja çê dibû Xwedê lê dihat rehmê û paşê jî jê re çûk jarjê dikirin serê jê dikirin ê çûkê fe wanokî wanokî bî. Fe hirû Mesîh hat ser erdê Xwedê hat ser erdê bi sûretî însên fe Ev însanî voyî bi vê nexşê ketiye û tîje Mesîh dibê ti konê. Dibê eger tu dixwazî ti konê. Ya Seyyid in kunte turîd fe ente qadir en tutahhiranî. Femedde yedehu ve lemesehu ve qal innî urîdu fe innî urîd innî urîdu fe uttuhir. Fe piştî wî piştî wî nexweş destê xwe gand Mesîh got innî urîdu got ez dixwazim. Û dû re jî Fattuhir çêbû. Ve fîlhal tuhira min birsihî wê deqê ji wê nexşê ew nicis xilas bû. Ve qala lehu Yesû intebih la tuxebbir ehed bel izheb ve arid nefseke alel kahin ve qeddim el qurbane lezî emere bihi Mûsa feyekûnu zalike şehadetun lehum. Di vir de jî Mesîh.